Belê ew roja reş, roja ku hestên neteweyî jî birîndar kirin, roja şazdehê Oktobrê, xiyaneta şazdehê Oktobrê. Bedirxan Zawîteyî şirovekarê siyasî ji Duhokê mêvanê min e. Silav bo te kekê Bedirxan. Kekê Bedirxan ziyanên şazdehê Oktobrê di dîroka rizgarîxwaza Kurdistanê de tu çawa dinirxînî? Silav bo te kak Cemal û bînerêt Key 24. Mixabinî ve evroke heft sal dirust derbaz bin ser karesata xiyaneta 16 Oktoberê ku li wî demî li peyama cenabê Serok Barzanî de, peyama Serokê Hikûmetê, peyama ya Mekteb Siyasî ya Partî ta radeyekî mezin ew çende xoya kir ku di dîroka rizgarîxwaza gelê Kurd de, di mêjûya gelê Kurd de her ya kevn û ya nî nebûye xiyaneteke bi vî rengî bête kirin û destê layeneke bi nav Kurdistanî nav xiyanetê de bît bo hindê ku êdî bernamê we her eve nebûye ku Kerkûkê û deverêt madê 140 radest bikin, belku hemî hewlêt wan ew bûne destê xwe têkelî dijminê di vî welatî kiribû bo hindê ku êdî herêmek nemînî bi navê Herêma Kurdistanê. Ev rûke em yê wê bêreweriyê di kawdanekê zorê hestiyar de saxtîne ve. Em yê li beref hilbijartina çîn. Ew layenê dihî destê digel van dijmina hebûye bo merema rûxandina Herêma Kurdistanê. Ev rûke dirûşmekê bilind kirî dîsa behsil rûxandina herêmê û nehêlana deselata xwe sapên diket ku beşekê serekî yê wê deselatê ye. Belê ev rûke xelkî ew ew rojê sext û xemgîn ji bîr nekirîne, xelkekî ew azar û ew rondkê pêşmergeyê ji bîr nekirîne, xelkekî ew qurbaniyê dayn û û xelkekî xiyanet li pişt wa kirî û ev axe radest kirî ji bîr nekirîne, lewa min beref Hilbijartinekê çîn û berev wextekî çîn ku êdî xelkekî dê helwîstekê tund hebît û êdî ev herême dê qonaxeka nî bi xwe vebînît û dê derbasî qonaxeka dî bît. KK Bedirxan, Armancên xiyaneta şazdehê Oktobrê çi bûn? Xwe verêjek hebûye pêş 16 Oktoberê her ji 76 demê biryariş serkirdayetiya Herêma Kurdistanê derketî ku li 25 neh di referandomê te encam dan. Her li wî demê ev ecindêt herêmî û ta radeyekî hindek ecindêt nîvdewletî hebûne ke dijî vê pêngava gelê Kurd bûyne. Û li her hindê hazirî hatine kirin bi hemî rengekî ku care yan evê prosê pek bêxin yan paş bêxin, demê çi hewlekî sernegirtî û hemî destvalatiya wan diyar bûy bo Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ku êdî çi dest danîne bo gelê Kurd û hedefa we eve ye ku êdî ev prose jî nehête encamdan ku proseyeka mêjûyî bû di tarîxa Kurdî de ku êdî Xelkek bizanîtin ew navçe te navçet Kurdistanî ne, yêdî her reftareka digel van navça bête kirin, Kurdistanî bona wan navça neşêtin berzeketin. Hazirî hatine kirin ku êdî nav mala Kurdî têk den û destekî rakêşinin nav dujminê yê di vê dozê de û wî rengî ku planek hate danan ku êdî ew sengerê destê vî lanî de Êdî pişt dene pêşmergeyî û radestî milîşyata bikin û ev rûke hedefa we ev e bûye êdî balansê hêzê li Iraqê biguhorin û hewl den êdî herêmek nemînîtin. Lê me dît jî ku her li bîstî oktobera heman sal û ta 25 oktoberê li du dastanê têt mêjû yê gelek mezin di êdî ew pîlane hat teşnavbirin û herêmê ew qonax derbas kir û hêdî hêdî careka dî vegeriya ser Wê sikê peywendiya û hêzê ku êdî evroke Bexda wekî caran û wekî kawdanê yê di berî referandomê û piştî xiyaneta 16 Oktoberê reftarê digel herêmê neketin. Merema we ev e bo êdî merema serekî herêm nemînît. Êdî ev e boye ku êdî layenê siyasiyê di Kurdistanê bi taybet jî Partî Demokratî Kurdistan bi wê hêz û senga xwe nemînît ya piştî şerê DAIŞ ku Efsana DAIŞ'ê ji nav birî û yê dî ew deverê te rizgar kirîn û boya palpiştekê mezin bo leşkerê Iraqê ku bêtin. Bajêrekê mezin ê wekî Mûsil rizgar ketin ji destê DAIŞ'ê. Ev hemî wana zanî ev hêza henê û vî rengî û beref referandûmê biçin êdî dê balansê gelek tişta hête guhartin. Ev xiyaneta êdî hatiye kirin merem pê eve bo êdî ev hêze nemînît û ev herêmê êdî nemînît. Bernameyê wa eve boye di vî çarçoveyê de û dubare xelkekê yê yê ku qurbaniyet mezin dayîn fî pêxeme doza kurdî ev rike bo sed salê dî paş ve zivrîne ve Kekê Kekê Bedirxan yanê ev ev birîn gelo egera rûdana xiyanetekê wisa dîsa heye? Bê şik carê mixabinî ve dibêjim, ta nûke jî ewlanê te durişmêt wa diyar in, eger delîve bo birexsîtin bê şik di xiyaneteka diya wî çendî ken û piştî 16 Oktoberê me dît di biwarê siyasî de taybet li Bexda xiyanet li dengê xelkê Kurdistanê kir, dengê pêşmergeyê helweşandin, kursîkêt layanan sotin, dengê xelkekê Yê yê kurdperwer bi bihaneyê cuda cuda sotin, postê serokkomarî bi xiyanet bi wî rengî reftar digel hate kirin, babetê Kerkûkê li dûmayê car dubare hate firoştin û bi wî rengî reftar an ku ew layanê tenê her gaveka delîve hebî bê dodilî dî xiyanetê ken lê bi dîtina min carê ew barodoxe derbas bû û her reftareka vî rengî bête kirin û destê milîşyata û leşkerekî rakêşin Ku êdî sengera beramber herêmê bigirin, ev kawdanê di navçê û ev tewecuha niya ya nîv dewletî hey, êdî rê nadetê ku dubare ev tişte li vê deverê rî dete ve û heke tiştekî wisa bête kirin jî ew lanê heberî her tiştekî ew dê ji navçin evê dest bo xiyanetê dirêj dikene ve li gelê Kurd û bi dîtina min jî ev hilbijartine delîveka geleka mezin in bo gelê Kurd. Êdî Kurdistanîbûna xwe û navçêt Kurdistanî jî Kurdistanîbûna we parêzît û bi dengê xwe evroke berî ku subahî di perlemanî de û wek hikûmeta herêmê sisayê wî xelkî bidetiyê dest dirêj dikete xiyanetê û dijî mafêt xelkî dirawestît evroke delîveyeke ew wan layena siza den rê neden careka dî rarî bi çarenivîsê xelkî bête kirin. Belê. Gelek spas bo te kekê Bedirxan Zawîteyî, şirovekarê siyasî ji Dihokê li gel.